Skêça me di dorê de jixweberî ye. Yanî wê her tişt li vê derê pêk bê. Jixweberiyeke bi navê dublaj. Wek fîlm bifikirin. Fîlma de dublaj tê kirin. Em tiştekî wisa li vê derê niha bilîzin. Lê em ê serî de ez ê bi çar hevalê me yê lîstikvan em ê bilîzin demekî û nîşanî we bidin. Piştre ez ê ji nava du kesa bigirim. Yek jin yek jî mêr. Amade bin ha. Niha ez belê gazî lîstikvana bikim. Bila Ömer bê, Rûgeş bê, Erdal bê û bila Perî bê. Kerem kin. Hûn bi xêr hatin. Ji bo xweberiya dublaj em li vê derê ne. Niha Erdal tu rûgeş bibin dublaj kerema xwe tu li vê derê rûnî. Tamam. Hûn jî orijînal in. Erê. Em ê niha ji temaşevana mijarekê bigirin. Mijarê hûn ê diyar bikin û em ê li ser wê mijarê li vê derê ji we re ji xweberiyekê ava bikin. Yanî ev yê hevalên me di haziriya tiştekî de ne. Haziriyekê dikin. Bila haziriya çi bikin? Pêşniyarê we. Pêşniyar nîne. Mînak em bêjin ha dikin. Dan û stendinê dikin. Wekî din. Zewac. Zewac. Ew dizewicin ya dawet diçin dawetê. Wekî din. Wekî din heye gelo? Tiştê cuda em bêjin haziriyekî dikin diçin ciyekî an jî em çin diçin rêwîtiyekî. Tiştek cuda nîne. Na pêşniyara çi hat ji me? Ya danûstendinê û ya zewacê. Amadekariya betlanê. Ya tetîl, amadekariya tetîlê dikin. Ew jî dibe. Biborin. Azmûnekê, amadekariya azmûnekê dikin. Mijar? Tetîl baş e. Tetîl. Tetîl hat gelo? Betlane. Yani betlane. Tamam em betlanê digirin. Niha hevalê me ketine betlanê û Êdî ka em binêrin wê mijar kîjan alî biçe. Ev her du hevalên me Perî û Omer orjînal in. Gava min got orjînal ew ê bidomînin, gava min got dublaj ew ê bisekinin înca ew ê bidomînin. Ka em dest pê bikin. Hûn amade ne? Ez xwestime vî alî hûn piçekî din jî nêzî hev bibin ji bo qemera Omer. Ewa. Tamam baş e. Belê yek, du, do, sisê, dest pê orjînal. Ay kamera çantam binêre me tiştê çi bê kiriye ya. Çanta menta me hemî amade kiriye ne? Ne ne kal bize ya. Bihê otobêza belediyê li benda me ye. Mehê biçin otobêzê siwar bin. Em ê bê otobîsê biçin. Ê ma çawa be? Yani ev qas tiştê bikevin otobîsê. Cana min em çawa bikin perê me ew qas Ji kerema xwe ji kerema xwe gazê taksiyekê bike ev vanan Dublaj. Tu çi xat dimay, tu çi xat dimay, her tim her tim bi otobêsê ma Ez dimame. Bi bilêta bala. Ez dimame. Erê em carê bifirin. Yanî tu dibê ez dimame. Erê tu dimay, tu dimay. Walla ê tima tu yî. Ka kal valîza binêre valîza. Ev çi ne? Ev çi ne? Qey em ê sê mehê harine betlanê he? Em ê sê mehê harin. Gelo çi ye, çi ye, çi ye? Çi heş bere bibe hesab. Heş be! Orjînal. Biborîne wele min nexwest ez ji te re bêjim. Yanî tamam yanî em dikarin mesela tiştek wiha bikin. Yani em ê biçin stresa xwe bavêjin. Ez çûm hê stresa me zêde bûya. Cana min bifikire heta ku em otobêsê çûn êdî wê derê sekinîn êdî em xwe re mehekî li wê derê ne. Wê demê êdî stres jî Ay tamam tamam ez bi te re nakim şer. Tamam. Dublaj. Ay dilê min. Ay. Çi bû? Dilê min. Gupe gupe. Keçê çi bû? Ez te re dibê çi bû çi bû? Ay çi be çi be. Heya tamam. Keçê ka bise bise. Surprîz surprîz. Surprîza min te heye. Çi ye sürpriz? Me erebe stand. Li devê derê ereba me heye. Em ê bi erebeyan. Orjînal. Yani anaha perê me heye ku em bidin mazot. Ya erê min ez qet mazotê nefikirîm lê me erebe stand. Erebe me hat ber deriyê. Min got ez te re sürprîz bikim. Min got pêşiya ez hêrsa te bînim piştre sürprîza xwe bibêjim. Tamam hadi. Tu dixwazî em erebê bifiroşin bi taksiyê biçin? Dibe dibe. Tamam wê demê ez aniha îlan didim înternetê bila erebe were firotin wê demê em îro naçin em ê sibê. Dublaj. Ha ho ha ho ha. Ya qey ez ehmeq im erebê bifiroşim. Vê demê qey ez ehmeq im min erebek ji xwe re dîtiye ez ê bifiroşim. Bi Xwedê min nefirot. E te çi sürpriza te çi ye de bêj. Tetîl jî tune ji te re. Ya ez heta pênca dijmêrim. Em naçin cîkî. Çawa em naçin cîkî? Em naçin. Ez ez te berdidim. Tu min berdidê? Orijinal. Hene kir, hene kir, hene kir. Kurdaş, kurdaş. Ê wallah ez ê te berdim. Çepik, çepik ji bo me. Em niha Perî û Ömer dişînin kerema xwe re. Hûn hûn vê carê hûn orijinal in. Ez ê niha di heft temaşevan bigirim. Ka ji kerema xwe re kî dixwaze derkeve? Yek mêr yek jin bi kurdî bila bizanibin. Tune ne. Ez ê hilbijêrim. Mamoste were kerem ke. Yek jin. Ez gazî bikim. Rozerîn were. Were were. Were hûn bixêr hatin, bixêr hatin. Çepikekî ji bo wan em hinek cesaretê bidin wan. Mamoste kerem ke, tu li wê rûnî ji bo ku tu Erdal bibînî. Tu jî erê kerem ke li wê derê rûnî Rûgeş. Tu dublaja Rûgeş dikî, tu jî ya Erdal dikî. Niha mijar mesele hat fêmkirin. Em mijarekê dixwazin ji we. Mijarek din, yeka cuda. Çi bûm ra xwestina qîzê. Xwestina qîzê. Zarokê wan heye û diçin ne wer wisa? Na. E diçin zarê xwe. Wekî din amadekirina Newrozê. Ev baş e. Newroz jî nêz bûye. Niha hûn amadekariya Newrozê dikin. Bila ev ev kes çî hebin? Hevalê hebin, a em bêjin hevjînê hebin. Hevalê hebin. Tertîp komîtesi. Ewela bila tertîp komîtesi. Komîteya amadekar belê. Heval Rûgeş. Hûn amade ne? Em dest pê dikin hûn amade ne? Dublaj fermo. Orijinal. Orijinal. Biborin orijinal, biborin lêborîna xwe ji we dixwazim. Orijinal kerem kin. Wele Erdal, programa me çi ye? Heval Rûgeş, em ê herin. Bila heval tev amade bin. Em amade bin, eger em amade bin heval jî amade Heval jî amade Em ne, ne ne amade ne, niha bername Ka bername çi ye? Bername ji min re bêje, bername çi ye? Çima wisa destê xwe ji min re dirêj dikî? Heval. Hinekî uslûb. Heval. Hinekî uslûb. Dublaj. Kerem kin lêviyan nese. Tiştê wisa nebêje. Tiştê wisa nebêje, hêrs nebe, em ê amade amadekariya xwe bikin û em ê herin Newrozê. Eger Heval, dibe tu haş uslûba xwe hebî. Uslûba çi Xwedê ji te re dike. Em em her jin û mêr em hem yek in, em ê herin Newrozê. Wellehî agir tune be ez ê xwe bişewtim. Em wisa. Orijinal. Em ne heval bûn. Heval. Tu çima xwe dişewitî, tu dişewisa Na, min- em bika- bika skêdî. Lastik tune, teker tune, tu çima xwe dişewitî? Ez xwe naşewitînim, lê Were ser taskêdî. bernamê, were ser Min bernamê. tiştekî şaş got. Min got em jin û mêr in. Em heval bûn. Erê, Em ne jin û mêr. Niyeta te çi bû? Niyeta te çi bû? Na, na, ji ber ku ne, ew nebû. Yanî cinsiyet wek cinsiyetê jin û mêr. Kerem kin, orijinal fermo berdewam kin. Tamam Niha heval. bernamê de konserê de kî heye? Kî heye? Kî heye binêre. Binêrin, Berfîn Aktay heye. Sürpriz. Sürpriz sanatçı. Ama sürpriz hunermendê sürpriz kê her sal nayê? Dublaj. Sürprizeke pir pir mezin ez nabêjim. Bibe şaş. Çawa nabêje heval, dibe em jî bizanibin bernameyê. Tu jî ez jî em wira bibînin. Ji bo min jî sürpriz e. Wisa nabe heval, dibe em bizanibin li gor vê tev bigerin. Belkî navê wî sürpriz be. Tiştek wisa nabe heval, dibe em serî de bizanibin. Orijinal. Çawa tiştek wisa nabe heval ya? Ya nabe ev qas insan tê wê qadê em çawa ji wan re bêjin? Ya bila, bila ji wan re jî bibe sürpriz. Vêga ez li virê navê kê bêjim êdî dilê xwe bihêlî. Ha. Çênabe tu kar min a bêje. Ama kî girt ser xwe? Kî girt ser xwe Kî girt ser xwe? Bila were. Sürpriz ji gelê me re jî bere sürprizeke mezin çêbibe. Hevalê Erdal ez tiştê dipirsim niha ew ê li ser ew ê daxuyanî bixwin, bixwînin. Em bigirin ser xwe yan em birevin? Em çi bikin? Çawa bigirin ser xwe? Dublaj. Ez dibêm navê belkî. Bêje gerçek gerçek te dî hat nişkê wan got gerçek gerçek ew jî sürprizeke mezin ji bo me hene ne wisa? Ne wisa? Divê heval em li ser vê mijarê civînekê bikin. Tabî gere em amadekariya xwe bikin. Orijînal. Tabî gerek em amaderiya xwe bikin lê bi dev jê berde gerçek gerçek çênabe. Gerçek gerçek çi? Çepik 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 çepik. Spas mala we ava em ji bo temaşevanê xwe çepikekî lê xin saeta we. Kerem kir çepikek jî ji bo we. Ez diçim ez ê dîsa werim.